ev ciwanên Kurda, 10 ciwanên Kurda, 10 şehîdên Kurda jiyana xwe ji destan li gorî agahî, li gorî informasyonên medya PKK 10,004 jiyana xwe ji dest dane. Li kur li herêmên parastina medya, li herêmên Zapê û Xakurkê wan deverên ku PKK vê fezlekeya Hanê li dar xistiye û dibêje û belav dike û gelek kes hene qebûl dikin. Bê nîqaş qebûl dikin. Koratî qebûl dikin. Heqas şehîd rojane medya PKK vegerin her roj wekî çê ez bêjim yanî wekî xalekî sereke di medya PKK de dibê hinek nav werin eşkerekirin ji kesên ku di nava PKK jiyana xwe ji dest dane ji ber ku pir in, bi hezaran in. Ê ku hîna ji salê 2018, 2019, 2020 û berî wê jî nûka eşkere dikin. Ev tê çi wateyê? Çima PKK van informasyonê Hanê vedişêre? Çima PKK ev kutleya PKK, ev aqilmendên PKK, Samî Tan û navî wî çi ye û Medenî Ferho ev giregir û gubgubeyên Rewşenbîrê Apoçî Qaxşar Oramar û ev qerasê Hanê çima nayên nabêjin ev xelk gunehin, ev ciwan gunehin ji bo doza gelê Kurd, ji bo nasnama gelê Kurd malê xwe berdan, jiyana xwe berdan, dibistana xwe berdan û berê xwe dan van Çiyayê Hanê ku tiştê ku ji destê Kurda çûyî vegerînin Kurda. Dawî doza gelê Kurd doza entegrebûyînê diçe di rejîma Tirkî, rejîma Sûrî herin entegre bibin. Bi vî mintiqê Hanê xapoj wan re dibêje. Ê baş e herin entegre bibin. We berê we digot dewleta Tirk asîmlasyon û nizanim çi û şerê wê dikir. Niha hûn diçin wê makiyaj dikin xweşik dikin. Tiştê herî xweş ku me re dikare ji we re bêje piştî heqwa sed sal, piştî heqwa sed sal, 5 sal ji sala 45, 40 sal, em bêjin 40 sal ji xwîn û ji şer û ji pevçûn û ji êş û azar û koçberî û berxwedana zindana û berxwedana çiyê û gelek tişt dawiya dawî em hatin wê qunaxa Hanê mafê Kakşar Oramar û Sezayî Temelî em li vir sekinîn. Mafê wanî jiyanê ji xwe re bi mêra re dizewicin, ji xwe re çawa bizewicin ev mafê wan e yanî. Êrê mafê wan e me xem nakir ser asta take kesî lê ne mafê gelê Kurd e ma hemû gelê Kurd ne Kakşar Oramar e, hemû gelê Kurd ne Rotînda ye, hemû gelê Kurd ne Sezayî Temelî ye. Gelê Kurd gelekî qedîm e, mafê wî netewayî heye, ne mafê wî take kesî çawa jiyana xwe bi rê ve bibe. Dawiya dawî em gîhaştin vê qunaxa Hanê ku em rabin mafê Kakşar Oramar û mafê Sezayî Temelî biparêzin. Ê em biparêzin, em piştgirî jî ji bo wan. Piştgirî ji bo Sezayî Temelî, piştgirî ji bo Kakşar Oramar, piştgirî ji bo Rotînda. Wallahî ve billehî ve bitillehî ez ji hinera Rotînca hez dikim. Rotînda hunermend e. Lê ez nikarim tişmiştê Kakşar Oramar bixwînim. Rotînda hunermend e. Tevlî wilor ser asta însanî piştgirî ji bo wan. Lê doza Kurd were bive civaka ekolojî û civaka demokratîk
و نزانم چه نولوی برێمە برادەرێ هێژە مازلوم دۆغان di zindana Amedê de dawî li jiyana xwe anî ne ji bo civaka ekolojî û civaka demokratî ne ji bo mafê qûna sezayî temelî ne ji bo wê tiştekî wilo tune Masûm Qorxemaz jiyana xwe tevlî ku fîşek li dawî ji lê kiriye Masûm Qorxemaz û hevalên wî heqwasa şehîdên Kurd û Kurdistanê ev 10 şehîdên dawî jî di nav wan de te eleqeya wan bi van çîrok û abo tune bi çîrokên PKK tune eleqeya wan li gorî yani ez dizanim eleqeya wan bi maf û ax û welat e lewma gelek kes carna dibêjin yani şehîd hene ji bo xatirê şehîd e êrê ji bo xatirê şehîd e şehîd ser serê me şehîd roniya çavê me şehîd dilê me xwîna di nava dilê me de diçin û tên şehîd nirxê me ne lê ji ber ku ez şehîda diparêzim ez ji aporê qebûl nakim doza gelê Kurd bîne vê astanizm asta Tirkleşme û entegrebûyînê de ez qebûl nakim ez bi tundî şermezar dikim ji ber ku ez ji Mazlûm Dogan hez dikim ji ber ku ez ji Masûm Qorxemaz hez dikim ji ber ku ez ji Zekiye Alkan hez dikim ji ber ku ez ji Mihemed Şener hez dikim ji ber ku ez ji Çetin Güngör hez dikim ji ber ku ez Saîma Akşin hez dikim ji ber ku ez ji Bircan Yıldız hez dikim Ayten Yıldırım hez dikim ez ji ber ku ez ji Lamiya Baksî hez dikim xem nake dema li Swêd bû çi kir lê dawî ji aliyê PKK hat tasfiye kirin ev kesên hanê van şehîdên hanê van nirxên hanê ê bi fîşeka dewleta Tirk hatin kuştin ê bi fîşeka PKK hatin kuştin ez wan şehîdê Kurd û Kurdistanê doza azadiya gelê Kurd dibînim ji ber ku ez vana hez dikim ez qebûl nakim ji xaporê asta doza Kurd heya vê derecê nizm bike daxîne dibe ev mesela hanê were fehm kirin were têgihiştin mixabin ez zehmetî dibînim ji bo ku ez nerîna xwe bigînim vî gelê hanê ku tiştekî minî şexsî bi kesî re tune û neyê hevalên din jî biraderên din jî ê Xanî TV tiştekî me yê şexsî tune yê em Kurd hezin Kurdistan hezin niştiman perwerin parastvanê doz û nirx û nasnameya netewî a gelê Kurdin eger xwediyekî PKKyî rasteqîneyî heqîqî hebe em in ê ku em qebûl nakin PKK bibe apoçî PKK bimîne PKK bimîne Partiya Karkerê Kurdistan xewn û xeyal û doza wê azadî û rizgariya perçek ji axa welat azadiya Kurdistanê nasname ev e em nebûn xapoçî em nebûn apoçî em man PKK PKKya li gorî me fehm kirî li gorî me ji bo wê kar kirî em ez serxwe dibêjim ez di wê çerçeveya hanê de heta roja îro yani çênabe ez bazariyê li ser mafê gelê Kurd bikim bi dewlet baxçelî eger hat yani ji bo me neynoka Kurdekî li gundekî Botanê ya gundekî Amedê ya Mêrdînê ya Efrînê ya Qamişloyê ya Dirbêsiyê ya Mehabadê yan Kirmenşa ya Hewlêr ya Duhok ya Silêmanê neynoka Kurdekî bi 1500 kesê wekî dewlet baxçelî û apo ji ber ku xal û xwarzê hev in û ji hev re xweş dikin û li çakûçê hev dixin li ev li cem bi vî rengî yenî û ez wekî ava kaniyê zelal diaxivim
تشتكي ولو مجو موران تني يعني دما مجوي برادري باريسي برسي أو جريلاي كيفنا جريلاي فككي ونشد خوازن واجي نزانم وقو أنا أفتف قرا واف شد خوازن قو أجي نزانم شد خوازن إيم قوتو شما بيري قو أسبيرم هما ولا أسبيرم ولو في عناد لقوري عنادك ولو لقوري هستي خودتشه لقوري دلي خودتشه نزانجي نزان ريخسنا وشد خوازه الديالوجي ده أزويا بداوي بينم دنا برا مويد وين كتلة ريخصني جروبا ويا فيدري ما دناشش برس بك هرجوان برس بك كام شد خوازن تفقرا ما شد خوازن لعوال شدك كينيا شمرقو مالا منه يعني أو فهم كرنا زر مشوان برس بك ما أنا أوجي وك منن إيه بقول داباش أم داويل في بجارة هاني بينن روشكي ولو هي روشكي ولو نفهم كرن نباوري نتيجشتن ونقبول كرنكي كو إعلان ناكن نابيجن جفديا جشرما جترسا جبرجوندي نابيجن ريخس نابكي كتلة خابوشي دروشكي بفيرنجي